Sala 1990 ê rojane 35,000 zarok dimirin. Par 15,000 zarok rojane mirin. Kêmtirbûna vê rêjeyê jî bi harîkariya bizaveka cîhanî bûye. Pêşveçûn gelek baş in û berdewam in lê bi lez nînin û çê dibit rêk li van mirdina bête girtin. Ew jî bi rêka şarizayiya me di warê zanistî de û jêderê li ber dest heyîn. Ev trajedî ye. Raporta nû ya Netewên Yekgirtî dibêje ku salane bi milyonan zarokên jêr temenê 5 salî de dimirin. Bi sedema melariyê, kulbîna sîpelka û zikçûnê. Behra pitir jî ew nexweşî ne ku çareserî bo heye. Nîvey wan mirina jî egera xwarina nebaş e. Hindek jî heta temenê 5 salî dijîn. Lê raporta Netewên Yekgirtî diyar dikit ku 46 ji sadê piştî Xwedê didin dimirin. Mirina ku li çend heyvê destpêkê jiyanê dêt ji ber peydabûna berwext e. Hingî kêşa zaroka gelek kêm e û giriftariyên saxlemî bo çê dibin wekû kulbûna dijwar. Zarok yan jî ew savayên berî wextê xwe ji dayîk dibin nikarin bêhna xwe hilkêşin. Ger ew ava di nav heval biçîkî ji dev û difnên wan neyête paqijkirin. Li deverên dewrûberên Efrîqa gelek zarokên li jêr 5 saliyê ji ber êşa melariyê dimirin. Pitir ji welatên diyên cîhanê. Li gelek tiştên baş jî hene wekî vaksîna taya zer û melariyê ku gelek zarokan ji mirinê diparêzit. Welatê Tanzanya ku bi zav kiriye dûkêlî kêm bikit û ava paqij bo vexwarinê dabîn kiriye. Lê hêj pirsgirêk mişen e. Rêkxirawa Netewên Yekgirtî dibêje ser rayvan hemî destkeftan çêd bit heta sala 2003 6 milyon zarokên jêr 5 saliyê wê bimirin ku nîvey ji wan wê sava bin. Bastiryo dibêje dêşên rêkê li gelek ji van mirinan bigirin. Ew jî destkefteke ku berî û piştî xwedêdana zarokî çavdêriyeka baş ya pizişkî ji bo dayikî û zarokê hebe.